Ez ê berê xwe bidime dubare cem Birêz Elî Temê endamê Nûneratiya ENKS'ê li Kobanê. Birêz Elî dembaş ev pêşveçûnên ser erdê ku çê dibin li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li Girê Spî, Serêkaniyê û Eyn Îsa çi şirove ji wan re tê kirin? Spas êvar baş ji te û temaşevanê te re. Gelek spas. Tiştê dibin li Girê Spî û Serêkaniyê tiştine wekî dibê normal in, tiştine yanî kanî bêjî piştî şerê hanê çêbûyî di neqeba Qesedê û Muard û Tirkan de çêbûyî Îcar yanî şer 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 gelekî dibe yanî dikanî bêjî li derdora Til Temir donî belkî di neqeba rejîmê û û ê Tirkan de çêdibe. Ka ê min ez dibêjim çiqasa şer wekî dibên dayîn û standin di şer de çêbibe li Tirkan nikarin wekî dibên rêya Rodko derbas bikin bi alî başûrê rê de herin, bi alî Iraqê de herin, bi alî Eyn Îsê de nikarin herin. Ev xuya ye wekî dibên îtîfaqek dewlî heye. Di neqeba Rûsya û Amerîkan û Tirkan de tiştê çêdibe tiştine tiştine bi girêdayî bi tefahumat di neqebê hersê dewletan de ye. Baş e birêz Elî, hate ragihandin ku şandek ji MSD û partiyên hevbendiyê wê di dema 48 demjimêran de serdana Şama paytexta Sûriyê bikin da ku li gel berpirsên rejêma Sûriyê rûnin û daniştin û gotûbêjiyan bikin. Amanc ji van danûstandinan wê çi be gelo rejêma Esed wê li gel wan gotûbêjiyan bike ku di demekê de berdewam rejêma Esed gotûbêjiyê li gel Qesedê û partiyên bi ser bên PYD'ê red dike dibêje bê şert û merc divê rejêma Esed çekdarên wê navçeyê bi giştî kontrol bikin. Eva mesela zêdetirî salek çêbûye. Rehmetî mamoste Hemîd Hec Derwîş wextê ku diçû Şam, wexta çûyî Şam berî salekê, rejîm ji wan re tim dibêje, dibêje êwe heya hûn Kurd li hev nekin em tiştekî bi we din tune ne. Gelek serekê PYD'ê çûne ewê, çûne Şam bi wan re rûniştin, dûrî medyayê, dûrî îlamê. Bi wan re rûniştin. Gor zanyarê giştî min, melumatê giştî min ji wan re gotin hûn ê herin, hûn heya bi encûmanê re, Encûmana Niştimanî Kurdî re hûn li hev nekin, em tiştekî bi wan re tifaq bikin tune ne. Ji ber wî ve wana vegeriyan derî gîl wan hatine girtin. Belkî li Kobanê Kanibûn bi encûmanê re, bi partiyê encûmanê re mihawele kirin rûnin û rûniştin, bi gelek partî re rûniştin li hundir Kobanê. Em bê li ser mistewayê Kobanê rûniştin. Ji wan re gotin ino em li hev bikin û em wê rejîm heqê me me de. Ême Encûmena Niştimanî Kurdî em dinêrin hîro heqê gelê Kurd li hundirî Sûrî derketî ji îtarekî mehelî û îtarî hundirî Kobanê de em li hev bikin û îtarî hundir Qamişlo de. Îro ev giştî wekî dibîn giştî Cinêv e û di nav dewletê mezin de ye. Ê karê hanî dibe çûna hatina Şam ne tiştekî nî ye. Ev aya wekî dibê Îrakekî ji salekî û vir de ye. Di neqebê PYD û rejîmê de çêdibe. Lê ku tu daxwazê me tu nêrînê min e şexsî ku tu dixwazî rejîm tiştekî nade wan. Dixwaze li wekî dibên ser amilê li wext bilîzê heta ku Kurdistana Sûrî gişkî dike bin destê xwe. Baş e, rijêma Esed bêje û divê hûn herin bi enekesê re bicivin û rêk bikevin. PYD rêkeftinê bi rengekî dixwaze, şert û mercên enekesê jî hene. Eger her du lev nekin, rijêma Esed em bêjin wê tevaya şertên xwe bi cî bike, daxwazên xwe li navçeyê bi cî bike ku navçe bi awayekî giştî kontrol bike û weke berî 2011 ê lê were. Rejîm, pêşketina rejîmê û wekî dibên bajarê ku birî çûyî ne en wana birî çû, qesedê dayikî întîqamen ala esas întîqamen ji Amerîkanan kir. Encûmana Niştimanî bi qesedê re li hev bike wele neke eweya îro xwe dibîne cizek ji muarada Sûriyê a silmî ye, cizek ji lijna distûrî ye, lijne Em bê aliyak ji Heyet Tefawud e. Fe ev tiştê hanî nîzam dixwe, rejîm dixwaze ji PYD'ê. Dixwaze PYD wekî dibên bi pelgekê kê li ser encûmanê dext bike belkî ji vê derê vegerînê. Û em ê tiştekî biwedin ma ku wextê rejîm dixwaze rejîm xwe dibîne xwedî vî welatî ye, welat navê xwe Sûrî ye. Ma kanê mersûmekî derxê bê min me îtiraf bi Kurdan kir û min hiqûqê wan a seqafî û îdarî û siyasî min dana wan. Hacetê lişkandinan û dayîn standinê nake. Ev 70 sal ne êdna em ho bûne lîskê lîskê vê rejîmê û dayîn standinê xwe bi Kurdan re û erêna. Yanî 70 sal tecrîbê me bi vê rejîmê re heye. Ê min ez dibêjim tiştê çê dibin tiştekî yanî wekî dibên rejîm ji rejîm li got rejîm dixwaze li ser emir ku ti encam ti encam jê re nîn ev şandewa eger serdan bike? Tiştek jê re tune ye ji ber çi ji ber rejîm niha meselen sê bajarê wekî dibên ê Kurd meselen Efrînê û Girê Spî û meselen Serê Kanî hîro çi ye? Tu kanî bêjî Qamişlo di bin destê ew ê de ye, bin destê rejîmê de ye. Kanî bê Til Temir îro Rûsan di wê derê de ye. Rejîm berî du salan belkî du salan berî vê wextê mumkin e kanî bê tiştek Kurdan de ji ber herêm gî destan de ye. Bes piştî va ewraqê xwe meselen piştî leşgerê xwe kirine Kurdistana Sûriyê nema nema tiştekî dide. Wela herin wextê ku bi wan re dibêje herin hûn û encûmanê li hev bikin bas îxtîfaf yanî bi wan dike. Ma encûman ku wextê hûn bi wan din ma hacetê rûşkandinê bi wan re nake. Rejîm dixwaze hîro dinêre pirsgirêka gelê Kurd li hundirê Sûriyê derketê jî tarekî Kobanê û Qamişlo Efrînê û li hundirê Sûriyê derketê bê bê meselak dewlî ye. Rejîm ji wî hawî tirsê. Bi tevlî dixwaze PYD bi pelgekê kê vê vê pelgê ji nav dewletî vegerînê hundirî Sûrî û dîsa di destê emin kê. Gelek spas ji bo birêz Elî Temê endamê Nûneratiya NKS'ê li Kobanê ku tu li gel me bûyî. Gelek spas.